Endama desteya hevserokatiyê ya PYD Foza Yusuf li ser konferansa hevserokatiyê nirxandin kirin. Foza Yusuf diyar kir ji bo Sûriyeyeke demokrat û pirreng divê sistema hevserokatiyê li seranserî Sûriyeyê bêav aktiv kirin. Ji ber ev yek mafê jin û ciwanan di biryargirtinê de mîsoger dike. Her wa Foza Yusuf teqez kir ku hevserokatî modeleke serkeftî ye, dikare li tevahiya Sûriyeyê pêk were. Niha merekarbe ji Sûriya herî pirsgirêka wê ye esasî nebûna sistemekî demokratîk û van pêk hate û jin û ciwan nikarîbûn xwetê de temsîl bikirana. Ji bo jî em dibêjin divê ku berî her tiştî Sûriyeyekî cumhurî û demokratîk be, yani navê wê em dibêjin. Ya dinê gerekî destûrê wê de teqez gerek pêk hate karibin xwe bi xwe birêve bibin, herem karibin xwe bi xwe birêve bibin. Wekî demê derbasbûyî navendî qet nabe veya birastî Sûrî bi karîsatekê rûbirû anî. Ya siyemîn jî û ya esasî jî rola jin. Yani em dinarin di îro di hikûmeta Sûrî di tenê yek jin di wezareta de cî digire. Lê li Bakur û Rojhilatê Sûrî tevayî saziyê me sistema hevserokatiyê ne. Ji bo jî em hedefa me ew ku tekoşîna me ew ku em li Sûrî jî vê sistema ya jin pêş bixînin birastî. Di her derê de, di her warî de jin bi awayekî aktiv, bi awayekî çalak karibe beşdar bibe û di ciyê qarargirtinê de jin bi awayekî wekhev û azad beşdar bibe. Ji bo jî em veya dibêjin Sûriyekî demokratîk, pirrengî, nenavendî û jin bi her awahî mafê xwe tê de misoger kiribe.